Di komara Tirkiyeyê yek ji qetlîama herî mezin ku ev 10 salin di ser re derbas bûn, lê hetan hat tu kesek berpirs an jî rayederek derbarê wê qetlîamê de nehatiye sizakirin, qetlîama Roboskiyê yek û sûçar welatiyên Kurd bi firokên şeriyên artêşa Tirkiye hatibûn qetilkirin. Ji ber ku belgeyên pêwîst di dema xwe de ji bo Dadgeha Bilintiya Tirkiyê û Dadgeha Mafîmraniyê Ewropayê nehatin rêkirin, ew 10 salin malbatên qurbaniyên wê qetlîamê her li bendêne ku edalet ji bo Roboskiyê bê. Lêbelên hat doz û pêşiya darizandinê temamî hatiye girtin û derbarê wê qetlîamê de ji niha tu kesek di girtîgehê danîne. Derbarê wê yekê de hevşaredarê berê Qersî û siyasetmedar Ayhan Bilgen dema ku di nava HDP de parlamenter bû ji ber van paşguhkirinan ji partiyê îstîfa kiribû, dibêje wê çaxê de di nava partiyê de lijneyek bihata avakirin ku berpirs bên sizakirin, lêbelê ne lijne hat avakirin, ne jî diwarê hukukê de serkeftinek hat bi dest xistin. Roboski kanayan bir yara ve kanamaya da devam ediyor. Roboski birinek ku her xwîn jê tê ye û travmayeke mezin e. Heta ku sûcdar û berpirs neyên sizakirin, di her xwîn ji vê birînê bê. Nayê qebûlkirin ku diwarê hukukî de bêyî ku encamek bê wergirtin, doz temamî bêgirtin. Di nava partiyê de wê çaxê hate gotin ku dê lijneyek bê avakirin û kesên bûne sedem ku ev doz bêgirtin, dê bên peyda kirin. Lêbelê ne lijne hate avakirin, ne jî berpirsên ku xemsar tev geriya nehatin sizakirin. Dema ku siyaset kêşeyeke civakî çareser neke, tu qedr û qîmeta wê jî nîne. Parlamenterê CHP'yê Enqerê Levent Gökjî ku roja ev qetlîam pêk hatî hetanha, çi derve çi jî di nava parlamentoyê de her şopdarê wê doziye diyar dike ku bi destê deshilatê ev doz temamî hatiye girtin. Lê di deshilatdariya CHP de evî berî her tiştî wê dozê çareser bikin. Bu olay olduktan sonra zamanı Başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Piştî evbûyera Roboskiyê Serokkomarê niha Erdoğan wê çaxê serokwezîr bû gotibû ez destûrê nadim evbûyer bêjibîr kirin. Lêbelê niha di warê dadwerî, dewletî û di bin banê parlamentoyê de tu mekanîzmayek nemaye ku vê dozê birêve bibe. Ji ber ku destê hemû rêveberên hikûmet û dewletê di vê bûyerê de heye, loma doz tê girtin û tê jibîr kirin. Di deshilatdariya CHP'yê de li parlamentoyê lijneyek dêbê avakirin ku lêpirsînekê berfireh were kirin. Raporta Wezarata Karên Navxweyê jî dêbê eşkere kirin û kesên sûcdar dê hemû jî bên sizakirin. Li Tirkiyeyê di 28 berfanbara 2011 de li gundê Roboskiya serbişirina Xabakurê Kurdistanê sûçar Kurd ku 22 kes ji wan zarok bûn, dema ji bo pêdiviyên xwe berê xwe dabûn Başûrê Kurdistanê, di rêya vegerê de ji aliyê firokeyên artêşa Tirkiye ve hatin qetil kirin. Tevî ku 10 sal li ser vê qetlîamê de derbas bûye jî tu kesek nehatiye girtin û sizakirin. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Enqere.